لبیغلیا باجار استانبول gelek mûzîkjen hene ku li kolanan lê dixin û distrên. Gelek ji wan ji welatên biyanî hatine. Lê bi piranî komin ku her mirovek ji wan li sazekê dide. Yek heye ji hemûyan cuda ye. Metin Önderoğlu bi tena serê xwe li gelek enstrûmanan dide. Piştî gîtarê min bi mûzîkayê dest pê kir. Li gelek amûran bidim. Ez neşaş bim sala 2011 bû. Wê çaxê heta salekê min dewam kir li mûzîka û gîtarê bidim. Pişt re min hin amûrên rîtmê yên biçûk dane ber xwe. Ew jî hema bêje bi qasî salekê dewam kir. Lê ev seta ku hûn dibînin di 3 salan de temam bû. Ji sala 2014 û vir ve van amûran hemûyan bi tena serê xwe dijenim. Bu çok enstrümanlı kullanıyorum. Gitar, mûzîkê, def yan jî dahol. Van enstrûmanan hemûyan Metin bi tena serê xwe lê dixe piştî gelek zehmetiyan. Belê, di destê min de gîtarek heye û ji xeynî wê gelek amûrên din. Lê ji bo van lê bixim min perwerdehî nedît. Min hewl da û xwe bixwehîn bibim. Gotinek heye ku dibêje mirov nikare bibe xulamê du xwediyan. Lê ya rast ê min ev hemû amûr xwediyên min in. Bi rastî jî xulamek têra ew qas xwediyan nake. Ji bo vê divê ji emrê xwe salan bibûrînî. Lewma ez nabêjim, ez li wan didim. Ez dibêjim ez wan bikartînim. Çi qasî bikêrî min bê ew qasî bikartînim. Ez bi wan re mijûl dibim. Weke mînak ev ne dehûleke rastî ne. Bi hewldanekê min ew durust kir û li gor şêweyê mûzîka xwe ew dîzayn kir. Min kir ku ew li mûzîka min bê. Tu perwerdehê nîne bû bibî one man band. Lewma eger min perwerdehê bidîta jî weke mînak ez hînî gîtarê bibûma tenê dibe ku min ev hinekî baştir lê bixista. Lê biya min perwerdehiya li mekteba mûzîkê dê zêde bandor lê nekiriba. Di destê wî de gîtara wî, sazekê davêje ser pişta xwe, baholeke ku tijî enstrûmanên hûr û girin jî li pey xwe dikişkişîne. Ji stasyonekê diçe yekedin. Li cihên ku şaredariyê diyar kiriye, heta êvarê li mûzîkê dixe û distirê. Metin ji bo vê gelekî keddaye. Yapabilir miyim? Nasıl yaparım? Bunu Ez lê difikirim gelo ez ê karibim bikim û çawa bikim. Bi qasî 3-4 salan min ev ji xwe pirsî. Dê çi qas wext bigirta? Çi qas hewldan nerelere divê? gideceğini dolayısıyla kestiremiyorsunuz. Metin bi gelek şêweyan mûzîkê çê dike û distirê. Mûzîk û stranên ku li metroyê lê didim bi piranî, bi kêf û coşin. Ji ber ez dixwazim rêwiyên ku di vir re derbas dibin kêfê ji stranên min wergirin. Ji xeynî vê stranên slow jî dibêjim ku hem kêfa min jê re tê û hem jî dizanim ku xelk jî hez dikin. Metin dixwaze hejmara alavên mûzîkê zêde bike û karê xwe jî berev pêş bibe. Açıkçası aklımda ritimsel olarak eklemek istediğim ve hazırda bekleyen... Ya rast çend amûrên din hene ku li gor rîtma wan dixwazim tev li mûzîka xwe bikim. Ji xeynî vê dibe ku ez one man bandekî din li ba xwe zêde bikim û wisa em bibin du kes. Sisteme çevirebilirim. Metin her roj tê îstasyona metroya Taksimê. Ew bi saya mûzîka xwe û stranbêjiyê pera qezenc dike û debara jiyana xwe dike. Ez li vê îstasyonê 5 hefteyan li ser hevlê dixim. Dê pereyên qezenc bikim roj bi roj biguhere. Di dawiyê de qîma mirov pê were ew pereyekî nexirabe. Rêwiyên metroyê karê Metin gelekî diecibînin. Spasdariya xwe jî bi danîna hinek pere nîşan didin. Ege yek ji wan kesaye. Ew dibe ku hin jê lêdana gîtarê hez bikin, an dibe ku ji ber mecbûrin lê dixin. Lê di dawiyê de ew rengekî bajarin. Di dawiyê de ev mûzîkjan li gelek welatên din cî hene û êdî wan di ruh û canê bajaran de cehdane xwe.
ڕێویên metroyê bi kêf û coş li metîn guhdarî dikin. Ew vê yekê weke şovekê jî dibînin û lê disekinin û temaşe dikin. موزیکژن محتشمه براستی من زیده عجباند. جخوا چاوا ji metroyê peya bûm, min guhê xwe daye û bala min kişand. Pişra min vîdyoya wî jî kişand. Geh li îstasyona metroyê, geh jî li peravên deryaya Stenbolê. Metin Önderoğlu bi tena serê xwe weke orkestrayekê kar dike. Lê ew li ku be mûzîka wî merivan sermest dike.